Di wê demê de we dema ez hatim piştî wê bi sê meha ez felcê nigê min xist. Ez mam nema karim bûm kêm endamî anî. Bavê min dayika min gelekî li ser tabîb doktoran geriyandim. Lê hema em negihîştin tu tu encamê yanî piçekî rewşa min bi wextê re baş bû bi îlaca fîzîkê ve tedaviya fîzîkê ve ez karîbûm li ser daran bisekiniyama. Lê hema meşa me hebû bes li ser dara bû. Di mesela gerê û hevala û dosta de warê min î civakî rewşa min î civakî gelekî xweş bû yanî çûn û hatina min jî hebû. Vê demê vê dawiyê de ez giran bû ez giran bûm hêza min wek berê nema nema karîbûm li ser daran bimeşiyama ez bûm li malê rûniştim. Nemaze piştî ez hatim vê derê, vê derê yanî tu karî bêjî dûrî hevalan ketim, dûrî warê xwe ketim, dûrî ciyê xwe ketim, hereketa min wek berê nema, her çû karibê min erd girt, min nema hereket kir, min nema hereket kir û ez mam werê yanî ez niha piraniya wexta xwe dema xwe ez malê de derbas dikim. Dost tên heval tên min yekcarna derdixînin, min digerînin. Zan. Bes hema a pir dema xwe yî pir ez mal de derbas dikim. Erê. Lê hema jî ev îradeya me nehişt di jiyanê de, di hezkirina jiyanê de yanî tu carî biraweste yan nemîne. Bi rastî ez xwendina xwe jî me temam nekir pêşiyê lê hema kêfa me pir ji yanî xwendinê wekî din re dihat ji kulturê der dihat. Min ji xwendina pirtûka pir hez dikir. Min pirtûk gelekî dihewand di çûkiya xwe de. Nixwasem pirtûkên edebî ê wêjayî ê ku bêtir di warê helbestê de, di warê romanê de. Evaya bêtir ez pêv hatim girêdan min jî hez kir. Û destpêka ezmûna min, tecrûbeya min a nivîsandina helbestê ji 92 a de bû hema karibê ji. Yekemîn helbestê bîra min di wê salê de min nivîsand. Lê hema tu karibê ezmûnek gelekî dibêjî kêmasiyê wî, qelsiyê wî wê hebin destpêkê de. Lê kesê dora me ez gelekî hêz dan min got tê berdewam bike, tiştê tu dinivîsîn xweş e. Min jî berdewam kir, ez giham tê de qonaxekê êdî di zimanê kurdî de, di warê zimanê kurdî helbesta nivîsandina zimanê kurdî de ez tê de xurt bûm û bi rastî jî min gelek helbestê wekî din jî min nivîsandin yanî û li cem min çêbû, li cem min dikarî bêje jimarek ji helbestan peyda bû bi wextê re. Min dilê min hebû min dîwanek çêkiriba vê dawiyê. Çend salan berê, berî ku ev ceng, ev sewaş bi serê me de were, lê hema bi hatina sewaşê re her tişt hema dikaribê ji beravêtî bû. Berhemê min, tevaya berhemê min giş li aliyê din ji sînor man. Em hatin vê derê, dewleta Tirkiyê. Mêrika pêşwaziya me kirin, alîkarî ji me re peyda kirin, alîkariya mirovahî bi çi rengî bi rastî di vir de yanî ev tenê belkî haletek e, rewşek tenê ye a mirovekî ye. Mirovekî ku ji berê de yanî problemek wî hebû. Di warê di warê di warê tenduristiyê de û bi ser de jî ev sevaş hat lê bi milyonan kes wek min jî hebûn li dewleta Sûriyê ev sevaş felaketa sevaşê bi serê wan de hat bûn multecî bûn penaber li welat û li derên dinyayê û Ev savaş bi rengekî kûr kûr yanî birînek di kûrayiya mirovayiyê teva de ne bes em bêjin ji aliyê dewleta Sûriyê ve ji aliyê dibê diwelê kesê derdorê û cîwarê nîzîkî wê lê hema tevayiya mirovê kanibê bû birînek reş. Di hundirê mirovayiyê teva de yanî 20 milyon însan, 23 milyon însan were penaber bibe, bê xwedî bimîne û ji bo çi? Ji bo berjewendiya dikaribê hêzên dinyayê mezin ê tevayî ku destê xwe didin ser dinyayê û dixwazin dinyayê tev têxin bin kontrola xwe, bibin qurbanî ji bo xatirê berjewendiyên wan kesana bi rastî evaya şanek reş li ser eniya mirovantî. Erê. Wek me wek ey yekî dûn ez hatim vê derê ez nuha di warê jiyana xwe yî rojane de ez Baş im, ez vêsiyayî me, xweş e, rewşa min xweş e, lê hema tim bala meriya li welatê meriyayê, kengî aştî çêbibe, kengî mere me ev milet, ev kesê penaber, ev kesê bêxwedî, ev kesê ku ev bêhtar bi serê wan de hatine, vegerin welatê xwe wek me, wek wana jî. Em jî bi hêvî dikin di demek nêzîk de ev ceng biraweste. Û ev milet li cî warê xwe vegere û car de jî welatê xwe ava bike. Walla ez dibînim îro bi rastî vê herbê ne bes xewnê min te wek min got xewnê milyonên kesan ber avêtî kirin belkî ez dibînim hinekî Ez pir dêşim ji bo helbestê xwe. Her helbestek meriya wek zarokekî meriya ku mere çê bikin. Wek jigerek meriyayî, wek zarokekî meriyayî. Lê hema ez dibînim li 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 rewşa xencî xwe jî dinerim. Ez dibînim felaketê hîn ji we rê bêtir û mestir. Ê me helbestê min li mala min man. Gelek hene helbestê wan şewitîn jî tew bi carekê de neman. Yanî mala wan tu bê ûçaxê lê xistiyê, tu bê bûnbe bi ser de hatî, bi çi rengî, zanî xerab bûyî ya hatî dizîn. Zanê tiştê plaketê mezin bi serê miletê Sûriyê de hatin. Tu dibînî çi berhemê wan hebû? A ez li mal ez zanim helbestê min li mal in heta niha tiştek wan ve nehatî kengî be ez karim helbestê xwe bînim û ez karim têxim dîwanekê û bela bikim wexta heger karîna min çêbibe di destê min de biqede. Helbesta îlahiyata, helbesta klasîk, helbesta Melayê Cizîrî, helbesta Feqiyê Teyra, helbesta Ehmedê Xanî, helbestên Hacî Qadirê Kûyî demekê de evana tev bingeh dengeya helbesta kurdî danîn. Kîjan helbestvanekî kurd dema dixwaze kurdî binivîsîne, dema li van kesana gudarî neke, bi rastî Helbestê wî wê pir kêmanî tê de hebin. Wê bingeha xwe qels be, bingeha xwe zeîf be, jar be, nema kare yanî bi rengê xurt helbesta kurdî binivîse. Rihê helbesta kurdî, canê helbesta kurdî helbestên van kesanan e. Yanî tu dibînî ji aliya wêneyên hunerî ê ku tê de tên danîn, ji aliyakî din ve jî ew rengê ku tê nivîsandin tê de, ew zimanê ku tê nivîsandin tê de, xweşbûna vî zimanî û kûrayiya vî zimanî û ev ilm û zanîna ê ku van kesana di wê dema xwe de, di wê serdema xwe de hilanîn, tevayî xistin wê helbesta xwe. Zanebûna xwe ji aliyê zimana ve, ji aliyê tu kanî bê kultûra wê demê de. Tev di helbestê wan de xwanê û kulturek gelekî xurt bû ji ber ku ne kultura hema miletê kurd tenê, miletê fars, miletê tirk, miletê ereb tu kanî bê tevayî di bin siya rewşa misilmantiyê de, di bin siya misilmantiyê de gihabûn hev, ev kultura da giha yanî tevayî hevdû bibûn. Tu dibînî helbestê Melayê Cizîrî ji aliyakî ve zimanê Tirkî gelekî tê de yî, gotinên Tirkî bi bêjeyên Tirkî gelekî tê de yî, Ehmedê Xanî ew jî wa yî, peyvên Erebî tê de hene li aliyê peyvên Kurdî, bingeha wî Kurdî yî, lê hema Amerîka çi milet qewmê misilman wê çaxê hebûn. Di wê demê de tu zanî tevayî kultur yek bû, di bin kultura îslametiyê de xwe digihandin hevdû. Ev kultur dikanîbê kulturek cîhanî yî. Cîhanî yanî miletê dinyayê teve tu dibînî di bin wê kulturê de xwe digihînin hevdû û kulturek hevbeş çêdikin. Kulturek xweş çêdikin. Kerwanên canan bîranîna yar û welat îşev anî. Kela birînê li nav nalîna têlên sazê mi danî. Mija çeleyê li ser konê min bo dostê şeva tarî. Tilî lerizîn, têlan jiyan da stranek bi diljarî. Gelo heye roj sulava şahî sirûda xwe vejîne. Gelo heye roj sulava şahî sirûda xwe vejîne. Sira sibehê pelên kulîlka jîna min bihejîne. Ez im yê awaz ji ber axîna canê wî bûye arî. Xewnên dilê wî ketin zindana helbestên bendewarî. Stranan bêjin. Stranan bêjin da gul veşêrin fîxanên birîna min. Xûnav û baran ji meya xwe gêj kin piyalên evîna min. Tîpên hêviyê bidin rûpela mirin û mayîna min.